Li maleke sade kurekî Kurdê Rojava rê nedaye kûrbûna çavê xwe ku jiyana wî di tariyê dibihêle. Bi dengê xwe zelal û jinandina deh amûrên muzîkê ew jiyana xwe ronî dike. Eger dinya li ba koran tarî ye, lê li ba vî kurî hîna jî ronahî ye. Ev e çîroka Dilan Darî xortê 17 salî ku ji dayikbûna xwe ve kor hatiye dinyayê lê bi hêz û hestên xwe ev tarîk ronak û rengîn kiriye. Li San Diego wîlayeta Kalîforniya li bajarê El Cajon Dilan û malbata xwe ji sal û nîvekê ve wekû penaber li wir dijîn piştî ku bajarê xwe Hesekê li Sûriye berdan ji ber şerê Sûriye û çend salan li Herêma Kurdistanê di kampê penaberiyê de man berê xwe dan Amerîka bi hêviyeke mezin ku kurê wan careke din roniyê bibîne. Dilan çi yanî dilan mana dil e. Dil yanî di dilê min hemû çî cê dixwaze dilan. Bi taybetî em jî çavê wî ev yek û a di dua musîka wî ye. Di vê mala biçûk û teng de ev malbata ji heft kesan tê de dijîn. Lê bi dilê xwe yê fireh û nazik zora astengiya rasteqîna vê jiyanê dibin û hewl didin ku alîkariya dilan bikin ta ku jiyaneke normal wekû xwişk û birayê xwe bijî. Yani me dişt ino bihis ino mumeyez li ser birê xwe wan. Wekû wan min dihesiband yanî. Îhtîmama erê bêtir û jêr lazim e ji xeyrî wî bêtir. Em jî dixwazim çavê emelî bi rehet be berî hemû tiştî. Hema dixwazim textorê wilo jê hatî bin. Ji zaroktiya xwe ve Dilan diyar kir ku ew hestyarî muzîkê ye û zû zû peledarî amûrê muzîkê bû ta roja îro jî ew dilxweşî li cem wî hîna heye. Dora teqrîben temenê min bû çar sal min strand got destê xwe dileqandin wek ino kî va nas kiribe ez dixwazim ino li tiştekî xim ew aletekî musîqe xim. Destpêka Dilan li ser tembûrê bû ku dema temenê wî çar pênc salî bû kalkê wî jê re tembûreke biçûk kirî û ji wê demê ta roja îro bûye evîndarê vê amûrî û bi riya wê re hestê xwe tîne ziman û li dinyayê temaşe dike. Xwe dikaribe muzîk jiyana min e. Muzîk yanî ji derve ez ez yanî ji derve ez yanî bîr bûme el muzîkê dixim. Jiyana Dilan û malbata wî li Amerîka nû ye, ji ber wê jî min xwest ji nêzîk ve nas bikim ka çawa ew vê jiyanê dijîn û ji aliyê Dilan ve jî çawa kare alîkariya vê malbatê bike û dilxweşiyê ne tenê bid malbata xwe lê belê der û berê xwe jî. Gelek min xweş e, min Rojava tê bîra min, gelek xelkê min yê berê, hevalê min, gelek tiştên bîra min. Wexta ez li vê pêlê avê, li dengê pêlê avê guhdar dikim, gelek tiştên kevin tên bîra min, malbata min li Rojava gelek li min xweş e. Erê dilan bi çavê xwe nabîne, lê belê bi gewd û dilê xwe her tiştên derdora xwe hest û nas dike. Ji ber wê jî çi amîreke muzîkê dikeve nav destê wî de, ew vejîn dike û awazên tenik û nazik jê dertîne. Di nava sal û nîvekê de Dilan mamostayê xwe di dibistanê de matmayî kiriye. Bê behreya xwe ya bêhempa û jêhatîbûna xwe bi taybetî mamostayê wî yê muzîkê. I got a message from the office telling me that we were getting a student. Ji berî sal û nîvekê ofîsa me ji min xwest ez dersên piyano bidim şagirtekî ku bi îngilîzî nizane û çi carî neçûye dibistanê û kor e. Ji min re zehmet bû. Lê dema ew hat, ji roja yekê ve ez matmatî mam bi behreya wî û zîrekbûna wî ya bêhempa. Ev behre bi mirov re dixuliqe, nayê çêkirin. Ez dibêjim wê paşeroja wî li Amerîka gelekî baş be. Wekî dinê jî Dilan ne tenê di muzîkê de jêhatî ye, lê belê di beşên din jî ew jêhatîbûna xwe diyar dide. Wekû penaberekî Kurdê Sûrî çîroka xwe bi şagirt û mamostayên xwe parve dike û ew sûdê ji vê çîrokê werdigirin. Dilan's been here for over a year and he's making a significant impact. Pitir ji salekê li vir e. Ewî bandoreka giring li ser xwendevanan di Wanê de heye. Nimûneka pir baş e. Ez gelek hêbetî dibim digel pêşveçûnên ew dikit. Her wisa dikarit xwendina nabînaya bixwênit û têgihiştineka zora baş ya zimanê îngilîzî heye. Zor balkêş e, Dilan xwendevanekî bê nimûne ye. Bi hêviyên mezin Dilan û malbata xwe xewna xwe li Amerîka ava dikin. Beşdarî vê jiyanê dibin, ji ber wê jî Dilan fêrî zimanê îngilîzî dibe. Gol kêleka Kurdî û Erebî êdî ew bi zimanê îngilîzî jî strana dibêje. Û kî zane bê ka wê sibe rojê bi çi zimanekî din strana bêje. Well, I've heard there was a secret chord that David played and that pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? That I seen your flag on Marble Arch, and love is not a victory march. It's a cold and it's a broken hallelujah. Ji bajarê Hisiça ta El Kahon çîrokên xemgîn di çavê Dilan de yê bê ronî hatine ristandin û di dilê wî de dibin awaz û stran û li ezmana ber bi bê dikevin. Dilan tîne ber çava, got ti hêz nikare xewna mirov bikuje. Ew herdem li pêşiya xwe dinere, ji bo paşerojeke hêja layiqî behre û zîrekbûna vî hunermendê gênc. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.